Grûba me 25 heval bûn, yê grûba destpêkê paşvekişînê. Em heşt heval bûn, heşt hevalê jin, yê din hevalên xort bûn. Heval ji herêmê Serhedê, ji herêmê Garzanê, ji herêmê Botanê hatibûn. Demê ji ber bangaziya Rêber Apo bû, ruxmê ku em bêjin keşîf, demê hinek qadan operasyon jî hebûn, ruxmê hemû zor û zehmetî heval hemî zor û zehmetî derbas kirin, xwe gihandin vê qadê li ser esasê bangawaziya serokatî. Wek em bêjin gerîlaya azadiyê hevalê jin vê pêvajoyê ji ber ku hemleya ku Rêber Apo bû û Rêber Apo heqeten guhartinekê gelek mezin dost jî dijmin jî me hemiya jî şaş kir bê pêngavê. Kes me nebendê bû bêguman. Ama dîsa serokatî farqa xwe danî ortê. Rêbertiya xwe rêbertî çawa tê kirin ew danî holê. Pêngavekê gelekî biwêrek bû. Gelek kes belkî dixwazin şaş şirove bikin, bikişînin milê dîtir. Bes pêngavekî wilo bû ku kes nebendê bû ama di bingehê xwe de, di temelê xwe de dema tu dixwînî Kuraniya xwe tu fêm dikê, tu guh didê Rêber Apo. Tu fêm dikê pêngavekî gelek biwêrek e, ne tenê ji bo miletê Kurd, ji bo miletê Rojhilata Navîn hemî. Ji bo giştî herêmê pêngavekê ku pêşerojê gelek tişta gelek qedera gelek tişta diyar bike pêngavekê bû şeklî ye. Bi vê pêngavê eger mirov bikaribe serkeftî bi her du mila ve, milê dewletê ve jî, milê me ve jî em bikaribin serkeftî encam bikin. Em jî bawer dikin ku bi vê nêzîkatiyê ev herem yê bikaribe xwe ji henekî dibêjin ya qedera ku sûrekî li mehkûmê şer e bikaribe rizgar bike. Bi rastî jî bikaribe azadiyekê bixe destê vî miletî de. Miletê Kurd e, miletê Tirk e, miletê Ereb e. Em vê baweriyê de ne. Heval daxuyaniyê de jî anîbûn ser ziman, hevalê protokolê jî hevalê Sabrî jî anî ser ziman. Her wiha heval gelek di qenala de jî ştexilîn. Ji bo ku ev pêvajo bimeşê em teslîm nebûne, em poşman nebûne, em yasayekê wilo daxwaz nakin, em hiqûqekê taybet ku ji bo PKK'ê were dîzaynkirin ku em bikaribin siyasetê qadê siyasetê de siyaset bikin, mafê xwe biparêzin, hebûna xwe biparêzin, hebûna miletê xwe wek ji wînê ciwan bikaribin nasnama me were naskirin, were esasgirtin. Ji bo vê hiqûqekê taybet lazim e.